Tamam. Kapının önünden alsan daha iyi olur. هدول اللي عم بعطيهم امتيازات هدول كلياتهم نفس المستوى. يعني كمان درجة. خلاف الأحمد كمان درجة أولى. مين بيعرف يحكي تركي؟ تمام. نعم زكريا صفولة زكريا يوسف جابر. Dibistana me di 21 meha 11 da me nûka dest pê kir. Erê em dereng man hebekî lê ema tiştê dewletê heta ji me re muwafeqa hat. Me dixwest em destpêka salê yani 15 meha niha de em dest pê bikin. Lê ema kaxetê me dereng man di ew ê dewletê de mufredatê we heta ji me re hat çikî dereng man. Ji ber vê yekê di 21 meha 11 de me dest pê kir. Nêzî 400 talebê me hene. Mamostayê me sih û deh hebin, sih û yek heb mamostayê me hene tevlo rehberliga, tevlo müdür, tevlo tev de yani. Yani karmendê me tev de sih û yek hebin. Dibistan noxtê me vekir me xwest em mufredat me ji xwe re bibînin. Mufredine gol nêzî mufredatê ku me Sûrî digirte. Em gerahan me nêzîkî wê umre dît ê muxalifa ê bijin hikûmet el-İtilaf Sûriya. Belê. Awanake aynı müfredatê Sûriye berê na ama hatiye tadîl kirin. Tiştê ku bi siyaset û rejîma berê ve girêdayî ew hatine hilandin. Tiştekî nû hatiye yani li gor vê demê ye. Derdê me ev bû zaten. Demê ku ez hatim derbasî axa Tirkî bûm di pêncê meha sêya de 2013 de em derbas bûn me dît çawa Sûrî rû bi rû bajarê Amedê zêde bûn Tirkî umûmeten. Me dît vê bengeheke ilmî ji wara hebe, me xwest em vê bengehê çêkin, em çend heb mamosta em kar bêjin, me xwest em vê dibistanê vekin, ji bo em va taleba ji ber va zarwa em ji nebaşî biparêzin. Ji ber wê yekê ji bo ku ev nesle neslê ku Sûrî ava bike piştî ku hate xirakin bêjin. Heger wa Erebî zanî bana di Belê min xwend şiara exlaq û ilm. exlaq û ilm. İqra. Tabii, me exlaq da pêşiya me. Ji ber ku Xuda Teala kitêba xwe bi dibêje وادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. علماء dibêjin hikme ew exlaq. Exlaq nebe ilm jî boş ez waya. Ez karim ji wir bêjim tişta ku ji malbata va sabiya ji me re tê gotin, ez jî karim vê ji we re bêjim. Ev sabiya hinekê dûrî nebaşiyê ketin, dûrî heval û hogrên nebaş ketin. Exlaqekî baş vegotin, meşgûl bûn mufredatê xwe, meşgûl bûn bi ilmê xwe. Muheqiq ez dibînim zehf pêş ketin. Ji ber ku talebê ku 21 meha 11 de hatî cem min, min pê re anî eynî cihê te ez pê re iştexilî me. Îro ez wî tênim firq gelekî heye. Demek vê ilmê hinekê tişta ku me dixwest pêk anî inşallah. Cîkî halo yani 400 talebe îro werê de, sih çil öğretmen werê de, ji xeyrî malbata me kiriye bengeha Sûrî ev der. Bengeha ilmî ji miletê Sûrî tev re. Muheqiq tiştek gelekî kêm kir dê de. Ji aliyê taleba ve kêmayî heye, ji aliyê öğretmena ve talebê kêmasî hene, ji aliyê malbatê ware jî kêmasî hene. Îro gelek hene mesela îş dikin, hineka ji dev ji îşê xwe berde sebeb ji bê sebî xwe bigihîne. Yani ger servîs hebana xizmetê her duka dikin. Tiştê helo pirin heqîqeten serê salê me gotiye. İnşallah destpêka sala nû de awerê de soz me hene dewleta Tirkî jî hem cîhatî fermî ji ber gotina soz dana ev tiştê hinekî werine hel kirin.